Dem baş bira. Dem baş, hûn gela bi xêr hatin, ser çava hatin. Navê te bi xêr. Navê min Behiye, ez ê vî gundî me gundê Aroşê, em eşîra Qeşûran e. Hûn ser çava hatin, wexta em hewe bînin, em gela bi qenalê hewe bi keyfa me bi hewe têt û em gela bi tiştê xwe keyfxweş dibin. Hûn ser çava hatin, ser ser hatin. Jiyanê hewe ser çi ye, aborî hewe ser? Jiyana me li vêrê ser pazî ye, em heywanê xwe dikin pazî. Evî gundî berî pêşeş sala da sê 4000 pazê bû. Em zivistanayê li vêrê havîna min çine zozana Meydanbelek zozana me ye û Em pazî xwe dikin, mêşa xwe dikin, hîvîna esil vê gundî heye, paz heye. Jiyana me sar pazî ye. Ji xwe dema dinya dibi zivistan şîranî xweştir e. Belê. Bêje ez û hevalê xwe Qemercî hatî hingivî hewê esîl em ê bixwîn deqine hem hêcet hem ticaret. Ne baş e ma. Belê gela lawa hûn ser çava hatin. Çendî gotinê te jî gundiya jî bistînî. Xwedê em gelek hewe keyfxweş dibin hûn ser çava hatin wexta em hewe dibînin û hûn urf û edetên miletî û gunda denê û hûn li gunda gerin û hûn programê gunda em gelek hewe keyfxweş hûn ser çava hatin. Spasê te. Tu niho çi dikî vê dê? Ez ev eve dan ez ê kelêşim bo zivistanê bo sobê em dara sojin vêrê qewî ku min rî xeyn nasojin xaniyê di vêrê yê daran e berê doğalgaz şivî şehranî ne û tiştê tu nîn hema dar û em dara tînin. Birace Cizîra Botan ji xwe dinya germ e zîde ne sar e. Lê gelên malbat jî em wê dê kumirê dişewitînin. Hûrî dar wey te dest me nakevin em bişewitînin. Wela li vêrê hindek kumir ji nav dara sojê hema dar li vêrê bo me sanahîtir e. Kumir xanî piçikê ew ê dikin kirlî dikin em dara sojin dara dibê zarar in. Mane gelê xweş e û tu gelê sax bî û em spasiya te dikî û tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Em jî gelê spasiya hûn gelê bi xêr hatin ser serê me hatin ser çava hatin û. Em gel hev keyfxweş dibin. Û te kuçê hovînê bo vî kodînê, te dorê xwe hî hovînê te yê çadir jî kî û te yê birîr jî û te yê danî ser hev dijî ne Hazir kî bo zivistanê belê bo sê çar Qene tu pîva aciz nebî yanî. Belê belê me îna ne qayda sol. Çend ton dor tî hene bêdê? Çar pênc ton hene? Sê çar tonek tê hene. Terek terek du ton sê ton tê hene. Tu hûrê hovîna hazir dikî. Belê belê. Heta zivistanê de qene tu aciz nebî. Belê belê em îna qayda sobê dan pê ve aciz nebin. De bila tu sax bî, spasiya te dikê tu her hebî. Hûn jî gela bi xêr hatin, ser çava hatin, em gela we keyfxweş in. Sax bî spas. Gay fel tu bêde çi çi karê dikî, Xwedê quwetê bide te. Rehme li dey bavê te, Xwedê şeha razî bît gelek memnûn. Xwedê em jî hevîrê xwe dikin, tanûra xwe hili dikin, nanê xwe dipêjin. Xwedê silametiyê bide te. Xwedê ji te razî bît. Bes tu dibêjî, tu dibêjî lê tu nopêjî. Te li destê xwe dane ser hevdu te bede wey axoyê tu destê xwe dî tanîrê. Xwişka me hemî karê dikî tu dibêjî em çê dikî. Me ne harî dikim û ez jî harî dikim û me harî girkê çêkirine û em ê harî dipêjin û ya şinû tavê tê. Me ne aha ve pîş berê dînin me no tu sola ce xwe didî agirî. Tu tu karê tu dikî em nabînî. Em jî bêjin fesadiyê bikî ku hûn tapirapê şev nayînî ser tanîrê. Ne ne. Weke ji ser tanîrê hin ca fesadî dibe em ê vêca fesadiyê bikî. Ne wala em jintiyê te kin em şivê xwe hê te kin. Ez negot ez ji hûn bikenin yanî hevalê me temaşe bike bikenin. Xwedê quwetê bide te navê te bi xêr. Memnûn Xwedê ji te razî. Navê min Hatîce. Xwişka Hatîce destê te sax be tu her hebî. Xwedê ji te razî bî gelek sax bî. Nan çêkin zehmet e ne zehmet e? Xwedê xweş e ne zehmet e. Zewqê du erdigirin. Vî çilê zivistanê nanê tanûrê tu ji malê re çêdikî destê hewe sax be Xwedê Teala wey dilê hewe çêke. Kerem ke nanê bixwe. Mêvanên hêja maşallah nanê xwişka min. Min gelê nanên tanûrê dîtine lê wayê xwişka xwe mezin û taze min nedîtiye hevalê hêja. Maşallah ji Xwedê re çi taze çêkiye destê te sax be. Cem dengê Botan, bakurê Botanê, gundê Arûş, girêdaya Quleban û Şirnexa Rengîn. Em ne wey ez bîje hewe malbat ya xwe ne. Ve çend sal e em vê malbatê her dem em biçî Colemêrgê, em biçîn Wanê, em ço ya venexwî, em ser giranê dê em naborîn. Û tu ji xwe ji temaşevanan re bidî naskirin malbatê em gelek kêfxweşî û kerem ke. Ez Mehmet Tahir im. Navê min Mehmet Tahir e, ez kurê Hecî Naîf im. Ev e gundê me ye dibêne Aroşê. Em nêzîkî 200 malan e. Qet yê biyanî nav me de nîne. Em hemî aîd me, em hemî siwadî me hemiya berk e. Bapîrê me hemiya êk e. Ev e em bapîrê me digotî Çolî. Heşt kur hebûn. Em ev gunde hemî bi dû we heşta kevtîn. Îca her aîle hindekê gele boş bûn, hindekê kêm bûn. Hima em dîsa ve jî hemî êk in. Li bakurê Botanê de çend gundên qeşûrî hene? Tu ji me re yek wê ku bijî. Yê di qeşûra, yê di me bi xwe hayê di qeşûra eşîreta me 13 gund in. Tu bi ku ji me re we bijî em gelek kêf. Yê di gund. Gundê me ha ve gundê me eve Aroşê, eve Elemûnê, eve Şîvrezanê, eve Geremûsê, eve Bêrmanê, eve Dûlê, eve Aşûtê, eve Çemka, eve Zawîte, eve Minyanişê, eve Velhasil ha ve gundê me yê Qeşûra eve hemî ne. Yên te bîro te ev in. E, ev ne. Ev Çend hezar in yanî serhejmar heve eşîr qeşîra olarak çend insan notî hene yanî kêm zîde yanî hezar kêm zîde yanî. Xwedî hema hezar kêm zîde qeşûra bêje çend 10,000 tê hene. Navê te bi xêr Mama? Mecîd Husên. Birastî jiyana te çawa dimeşê? Mecîd Beg, Mecîdê Husên. Belê, birayê Mecîdê Husên, jiyana te çawa dimeşê? Tu Jîna me, Xwedê jîna me hema Yehowa ye. Em rêncber in, bixwin de kewal xwedan dikin. Kewal jî piçekî piçekî ma me neşa xwedan kin. Êdî kes xwedan nake, jîna me nîne. Dolas çon bi dînayê kevtin, çon bi xwe digerin şol bi xwe dikin. Em neşên pazû hêdî xwedan kin û em ji me navê befrê re mîne dûyê. Tola jî çone Diyarbekirê, çone Enqerê, çone Stenbolê bi xwe şol dikin û em ji me rûj nexwarê vêrê. Hema dara tene sobê, pişta xwe dene sobê pal dide. Dor hene ne weye dor? Darê tene sondname dar ve kumirê em nasoşin û û gundekî boş e nêzî 170 malan e boş in. Erê Xwedê. Em erzaqê bi xwe tînin, rêkê me xweş in, vedikin, hikûmet riya vedike, çi ne Cizîrê tînin, çi ne Hekarê bi xwe tînin, çi ne Çuxurdê li ver de bi xwe şol dikin, tînin. Erê Xwedê. Tu xwe bes betal yanî gunda tu çi karê bikî nînî yanî? Ez xwe betal me çi şola nakim. Tu nexwe axayê vê de yî. Tu betal î, tu îşî nakî û elhemdullah sopa te ji ya dana. Eyalên min heyî biçûkên min ê cuda bûn. Êkê li min ew şol dike. Ereba me vel derê malê gava zewce me çi merdekî. Erê Xwedê. Tu em pêtir ve çend sal e vî gundê de te emir kirî. Ihtimala 80 sala li vî gundî me emrê kirî. 80 sal. Erê wala. Hûn ewilî çend mal bi vî gundê de? Ewilî bîra min tê tine em deh mal bûn. Deh mal bûn. Eh. Ê dekî biyanî bûn evê dî hema mirovên me bi xwe bûn. Bes niho jî hemî jî eynî malbat in ne weye? Hemî hemî malbat in hemî eyalê çolîn heşt bira bûn. Belê. Hemî yê tu ane. Erê wala. Nebilo em spasî hewe dikî, tu gelê sax bî, tu her hebî. Çi de jo çakê vexwen? Tu sax bî, em spasî. Hûn dê ku kem vê gavê? Em jî digerin kolana, deşta, setanya, setcûniya, em her dê digerin. Erdê xweş de, hûn ê li erdê xweş de li cizîrê xweş e, pal de ne befr e, ne niqte ye. Em ê navê befrê re em fetisîn ver de. Welê jî em qesta ew germî û insanetî û misafirperwerî û dewlemendî û Hejîkirin hewa eşî û qeşî em qesta hewa dikî welê jî her çiqas germ jî bi em dîsa qesta insanetî û camêriya hewa dikîn. A Xwedê kêma şawe neke ji qenca xwe hûn nedibêjin. Baş e qeşo miletî gelê baş e qeşo ya. Bê teşqele ne, bê fesad û nexweşî ne. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Hecî Nûrî ye. Birê Hecî Nûrî Xwedê quwetê bide. Tu kî milet î? Tu kî di? Ez ji Qeşûra me, ez ji gundê Aroşê me, ez ji mala Çolî me. Bapîrê me Çolî bû, piştîngê babê me Şahbaz bû, ê çûne rehma Xwedê. Ve çend sal e tu vê gundê de? Xwedê ev e heftê nêzîkî 80 salan. Ev gund çend mal tê de ne? Xwedê ewil çend 12 mal bûn, vê gavê maşallah wê dibûne 200 mal tê hene. 200 tê hene. Se ejmara wa çend e yanî çend insan vê de yaşamış jiyan dikî? Di jiyana wa 500 in, 700 in, wê belav bûne dinyayê, wê çoyne heydî îdara me nayê, ne çi gund e. Em pîviya hidûdî ve me hende qaçaxçetî arê şiwarê çi dikir. De ka Xwedê selametiyê bide. Tu niho çi îşê dikî, tu çi karê dikî? Ez vê gavê ez ê yaşlî bûyim, ez ê pîr bûyim, hinde va dara ev darê kinêrê ez çiya bûm, halim kirim. Ez hema şifkê dikirim bi deh milyona. Ez tînime vêrê li vê qewamî diçemînim, xwe pê mijûl dikim, alem bo xwe dikirîtin. Tu bes kopala çê dikî? Ez bes kopala çê dikim, benê ez hêdî şolê min. Çi dar kopalê welê spehî û taze û law jî derdikeve? Çiş kinêrê lawtirî çênabîtin, ev e darê kinêrê, darekî pîroz e. Heywanet pê zikê şî dibîtin, li bincikê we den tena dîsibît xolincê. Dorê kenor yanî derman e, şîfa e. Şifa jî. Sivik e jî. Sivik e jî. Bo malî jî mal ji ber xilas nabît. Newe. We we dibêjin. Pekî çi û çi dibe ku pal? Darên tu bikarî ji me re bêjî. Xwedî darê hemî dar darê di rû erdê re tar hebît rabîtin hemî dar dibîte gopal. Hinekî heyê xilole ye evê ji vî hejîrê wê ew çênabît wî cîzê bes evê diyê dêm mazye dîndar e bahî ve benavî ve hemî çê dibîtin. Goz dibe ku pal? Goz ne nabîte gopalê xilole ye. Simaq dibe ku pal? Simaq no ew jî xilole nabîte gopal. Sondar dibe ku pal? Sondar kîşk e? Ew Milê pêtê milê bakurê Botanê Gabarê heye. Ew ew rexê me nîne. Spîndar dibe ku pal. Nexê spîndar jî nabî deng Mû taze germ bike biqelîne. Mû. Bêje eva min deng ne sar avêt amanî da tanakey da dikelîne. Tu avê de dikelînî ba. Îca hinekî rast bît em dermanî tê den û ca dî çê dike neve ew. Hindek jî çilê nayên hima law çê dibin û. Belê. Yanî em çiş Simaqê û gozê û spîndorê bikî nabe gopal. Na na nabîte gopal na wala nabine gopal. Ez dibêjim tu nizanî çêkî motoze germ bike biqelîne. Hema ez bes kinêrê çêdikem evê dî jî çêdibin hindekî dibênê darekî hoy ew e dibênê hel helok yê tu jî spehî çêdibin li şer erê herê li şernexê nav rexê goya çêdiken. Alo. Xwedê Miheme hebî ew jî sêcîcê goya çû rehmetê wî jî kupol çêdikiro. Carcê min gotê tu kupol spîndar nabe kupol. Got nabe kupol. Dîsa holê ez ser da çû got nabe kupol. Min got mû taze germ bike biqelîne got wele her rabe ez bên min çêkî jî ez ê te va bişkênim. Vêca baş bî sebra te heye lê ya wî tu nebî. Em jî holê ser de dihatî ji xwe ez ji xwe dizanim nabe kupol. Vêca me got belkî em te aciz bikî tu aciz nebî. Ne babo ne ala ez aciz nabim hanî ne bîte gopal nabîte gopal. Ez gelekî min şolet kir dinyayê ve û ve her şolekî min dikir. Ez şol xila ez yaşlî bûm jî hema xwe babe mijûl kir. Xwedê silametiyê bide. Xwedê harîkar bîtin. Tu gelek sax bî îro me wextê te jî em lêborîna xwe ji te dixwazî. Ne ne çunî ne canê hewe sax bît hûn ser serê min hatin. Ev tiştê ho mastara ne baş in ne xerab in. Rast e. Spasiya te dike tu gelê sax bî xatirê te. Xweda ser serê min ser çavên min xêr û selamet. Em dengê Botan Bakurê Botanê gundê Arûş girêdayê Quleban û Şirnexa Rengîn çend dîmen û nêrînên gundiya em ê ji hev re bisînin temaşevanên hêja û delal. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Ez Siwar gundê Arûşê gele bi xêr hatin ser serê min hatin ser çavên min hatin. Sax bî spas. Birayê Siwar Tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Ev çi li wê tu dikî te çi wextê kiriye û çi mehê te kiriye te holî kiriye dîs tu çi karê dikî bêde tu ji me re û temaşevana re bijî em gelek keyfxweş bî. Belê karê me xwe dem çola heywanî dikin. Ev e havînê me biriye hîva xizîranê. Em ho dê ne serî zostanê em dibin bo pazî. Hûn dêxîn dîs holî. Belê. Her dîzê holî Tu çend rojan hûn lê didî hûn dikarî welî çêkî yanî hûn çend karker yanî çend îşçî? Belê em dise îşçî sê roja çar roja em çê dikin. Belê. Ev dîze heve çend roja lê daye? Eve sê roja me lê daye. Sê roja. Belê. Bêje hûnê hûnê çawa bibin malê yanî hûn çawa çê? Em ho bikene kaş bena malê de nepazî. Çawa dexe kaş? Belê aha me ho çêke. Belê. Aha ho çêke. Aha. Şixwe Xwedê me jiyara me ev ye. Pazê te çend hene? Xwedê bîstê pazay me heye. 20 paz. Belê. Mijo ber vî zehmetê çebû holî 20 paz hat holî. Kile bena keyfeden mecbur o keko keme çi îş nîne şol nîne. Eda bilo ama kede helal e kede heywan xweyê kirinê paz xweyê kirinê kede helal û serferaziye û serbilindiye ye ne welye ma. Belê. Lê zehmetê wê heye be. Erê Xwedê zehmetê wê zaf heye. Pazên te zane nezane. Na Xwedê hêja may me heke may bo zanayî. Ne ye. Belê. Kargehî yek jî nezane. Nala çi nezayne. Ma xwe yek tine jî zane biya me kargoy bi biraş qemercî xwe re be nezane. Xwedê kîle çi nezayne. Heke bila te ji xwe re vir be. Tu sax bî Xwedê quwetê bide. Bêje hûlê em ê çawa kaş bikîn hû? Xweda min nehekene girê den em ê ben bo xwarê. Ne waya. Belê. Bêje ji xwe berf e. Temaşevan hêja hûn dibînî berf e. Cemed e. Ji xwe ew xwe ji rûnê ser piştiyê xwe yê biçi li binê cadê sekine. Li hey piştî roz biçi ambulans nexelet bi rût balansa wê yê roz biçi dûlê. Hey xele biçê biçe sewt biçe bo debiya ya Rabbi Xwedê neke. Em ê niho kar jî bikî û ez ê biçe ser ez ê bide siwar jî bibe. Ji xwe birayê me siwar e. Navê wî lê em îro siwar nakî. Ez ê siwar bim. Hema le tu siwar bî. Belê. Temaşevanên hêja birayê me siwar hatiye dîzên çilo kirine piştî, em dibijîn piştî ew dibijin koş. Ser vê berfehe û vê cemedê em ê bixişînî biçî binê dûlê. Birayê me Qemercî çûye ser piştîgê siwar bûye. Ez jî çûme ser piştiyê dî siwar me paya kiriye. Hema illa siwar e, navê wî jî siwar e, her demê siwar e. Ma hema illa siwar be. Me birayê xwe siwar paya kiriye ew ê me hevsarê Çîne yê dîza çilûneyê me xwe temaşe binin hêja û em ê biçin ya Allah û ya Xwedê ya Rabî pî qeza pî bela hey em bimirin jî heqê xwe li me helal kin dê em rê ketî belê Xwedê kezebê min siwar diqetê siwar ez tiştê çêbe ez çawa xwe ez ez hirba bireve ez hirba bireve ya Rabî tu tu rehimî û tu delîlî ya Rabî. Di, Xwedê çû hevalno. Birêj birê Xwedê ez tirsê birayê Qemerecî tu tirsê an tu natirsê? Ew jî xwe girtiye û em jî çûyî ya Rabbî tu tu kerîm î ya Rabbî. Bro navê te bixêr? Cengiz. Bro Cengiz, xweyên va çavê heşîn, vê gulya zer û nazi, hûlê hatî binya arûşê, vê kebarê, vê siharê, vê fecrê tu hatî Wellahî rehmet dê bavê te keda te helal e. Xuda ma ka ku ken harî bavê xwe diken mecbûrahî ye na qetî ne şo. Hatiye bavê xwe. Erê walla. Her dem serketin ji te re. Karê çilo xweş e nexweş e mo biçe mo dibire hûn dexê dîs hûn kaş dikî hûn dibînê pês xweş e an nexweş e? Xuda nexweş e bes mecbûrahî ye. Erê walla. Yanî tu ne babo qebîl nake. Walla qebûl naket. Dê me derê xin ka ku bikin. Bawer ke te mane ew jî vê kedê vê korê vê emegê dike şewe ro. Ey walla hemî tiştî ji me re diket mecbûrahî ye. Ewî bo me me jî bo wî. Ey walla. Birayê siwar her dem siwar e. Ser piştiyê çilo siwar e û hespê xwe siwar e, li hêstirê xwe siwar e û tê va çûlên hejî dişixulin şewe re. Erê wala eynî ya ye. Ne wele bro. Erê wala eynî ya ye. E tu yên hu çawa çêkî tê çi bikîn hu werîsê te destê te de. Em ê kaşa xwe girê den û jor da kêşin bene binî. Hûn ji piştiyê çilo re dibijî kaş. Em miletên çiyayên Gabarê em dibijîn piştiyên çilo. Hûn dibijîn kaş. Erê wala em dibêne kaş hûn dibêne piştî. Ev dare he ev çilo he çi dare? Darê çiliye. Dorê çi lê ema gewberê heye, mazî heye, dîndar heye. Ne weye? Evê dîndarê û maziyê ye. Ema en çilê xweş yê dîndar e, ne weye? Welê heşîne bizin fermanê pîda tîne. Wela fermanayî rahat ke to gelekê dixwatin. Ji xwe çi vê bizin dixwe. Vêca çilê dîndar, vê çilê kanînê, vê berf û saqemê. Bawer bike em tiştê nexwe em jî em ê çilo bixwe. Hingî keyfa me jê re tê ke. Zostan hema tu çi bide bizinê xweş dixwatin. Rast e. Wextê zanayî jî ye ji xwe. Rast e wala. Erê wala. Her ca hin cih teknîk kulî pîş neketibî. Dema me çiloyê xwe geliyê nehiyê dida bizna, bi ca dema kelem jî dixwar. Me li gota Xwedê îşiv an berf e an baran e. Tam sir û seqem îşiv. Yanî hewa duro ma me pas bî ha bawer bike. Wala rast e vê va meselê zamanê berê ev xwe çi jê nizanim. İşte tu nizanî bi ca ez kevim wê xemê. Dibijin heywan bî. Halbikî heywan e dema tam çilê xwe dixwar me gote Xwedê şiv an sar e an berf e an baran e. Ê hûn we dibin ev xwe çi tiştê we nizanin. Ez yê berê me lew me ezanin. Tu ax bî serketin ji te re tu her hebî. Tu jî her hebî abi. Bira Xwedê quwetê bide. Ey Wala rehmel dey bavê te ser çava hatin girev xêr hatin. Xwedê ben amî. Tu baş î. Wala baş im Xwedê şer razî bî teşekkür. Xwe bidî nas kirin tu kî miletî tu kî malbatî. Ez cim'e Aroşê gundê Aroşê. Xuda em ma biznî xwe hît ken û bexwedine biznî îdara xwe ma biznî dikin û. Xweyî no zehmet e ne zehmet. Navê baş e vê gavê baş e şikir ne şî berê ye berê mesela befek gela tabe ez vê gavê baş e îdara ye hema şikir hema îdara xwe dikin heta em lê dikene bihar û bihar em dikene ker û berden baş e şikir elhamdulillah. Çend biznê te hene? Xwedê wekîl hema yê min û mala bavê me 40 50 biznekî me yê heyî e. Xweyî no vê xweş e ne nizam. Gavê baş e şikir elhamdulillah alifê wî hemî yê mal. Tu çi alifê didî bizna? Xwedê wekî hema em cihî bo dikirin çilîmê hey kaşîn ma hey em dikenê bo direşînin û dikene bohta hilizê min denê heta lê dikene biha. Heta dibe hev sê mehê he heta dibore. Ê xwedê her sê mehê sê şa mehê zistanê zehmet Hûn çi kîr zoma hûn çi kîr zoma. Zoma me ya hel rixê hê bê şebab em diçine meydana mal wêrê bihar em diçine wêrê. Hûn çi elkê. Em diçine û zistan em Tîna mal û xudan dikin heta lê dikin bihar û bihara cayê diberdin bo wî Bes hemî bizin in mihên te nîn in. Xwedê bira me biz meha yê me bizinê xwe kî nav vî miletê me vî vî çiyayê me ne yê pazê ye yê bizinî ye tu zanî z e mesela bo Ne yê miha ye yê bizina ye. E yê bizina vere bo bizina xweş e nê miha ye mehê mesela lê hêvçîna zozana biçerin me hema yê hinde bir. Heçî şivanê heyî stranbîjin jî. Wallahi bira ez ya strana ez ma rastî o de bijîn ez bo strana sifir ma rastî xwedê wekî min stran zanî. Tu hema bijî em ê bijî dengê te nexweş e. Xwedê wekî bira min zanî va ma kelîme jî min zanî ez ser her du çax xwe bijî. Ne bijî de qelem bijî nexweş e. Xwedê dengê gelî nexweş e ez nizanim jî xwedê wekî bo strana xwedê wekî. Hema lê kurtoyî. Xwedê wekî ez nizanim ez digo ku bijî teşekkür havet ke. Sohbê ez hene gotiye ser bijî. Bira ser serê me hatin ser çavên min. Şema çakê ve xwend. Tu sax bî, tu her hebî, Xwedê quwetê bide te, Xwedê bereketê bide bira. Ser serên bira rehma li dey bavê te hêjî gela bi xêr hatin ser serê min ser çavê min got nayê xizmet. Navê te çi bî? Aram. Serçevaram hûlî hûn vê lehîsîgê dikî hûn ew ji em ê destê xwe bişkênî, lingê xwe bişkênî, sirê me yê bişkê. Sirê me naşkê, tu derdê me naşkê. Ne weye. Dayik û bavê te nabêje tu çî te xwe xişand. Ne. Kesa nabêje ne weye. Ne. Bes hûn çî hûlî xwe dixişînî ser vî dû ne hûn çi. Tu cana dîye ne firên tunî ne. Tu ma tu ereba bî firênê dema firên teqo hûn difirî ser va çêl û çiya û vê berfê û vê qeşoyê ne ne sor e vê cê. Ne. Ne weye xweş e. Ê de xwe baş e ne xwe hûlî xweş bî em jî denemiştî xwe xweş e ne xweş e ne baş e. Belê. Vê cê hûn ê kîj bîdonê bidî min? Bîdonî ez ê xwe deme. Ne 240 inceq esî da raz bibe ez hûlî hûlî dirêj û rap rap e û hûlî vay hewe ez ne kiçik û xwe ez vay he kiçik biyo. Ye. Ere walla. Ê de ka baş e tu sax bî spasiya te dike. Navê te çi bî? İsmail. İsmail halê te, rewşa te? Baş. Ma keko. İsmail em te bigî tu ser vîdûnê xwe yî ereba te jî bifirêne tu bifirê te hevalê qemeracî bikî ji xwe dilê me ne qemeracî be qemera me bişike dilê me wê vaya. Ne malê kulê. Xweş e ne xweş e? Gele xweş. Na gele xweş e. Halê te çi ye? Navê te çi bî? İbrahîm e navê. İbrahîm sêr sêr te hemî biya qeşo doyê rebenê giyo te nemoyê ji te re. Wela tu biçî malê tap û repê ji te bîne. Tu dibînî te hulê tu sergî ketî. Oo. Tu kengî ketî hulê? Havê gavê keftim. Ne waya? Erê wala. Hoş sirê xwe heve canim benîm, hoş sirê xwe heve qurban. Tamam. Tamam. Hûn hevalê xwe re hûn dilehîzîne, hûn tu ca şer nake. Her demê hûn dilehîzî ne waya hûn. Erê wala. Aferîn şevere, serketin şevere, hûn her dem hûlî keyfî û xweşiyê de bî. Bo ev ke heçî me temaşe bike. Zarokê we bê bîra we yê bijî xwezî em jî wey wa keçikû biya, hûn em ser wê de biya, ne derdên dinyayê hebiya, ne qehra dinyayê hebiya, ne derd û kederê me hebiya. Bo ev ke heçî me temaşe bike yê we fikirê mejiyê we de bibore. Ne welye ma? Erê wala. Erê wala serketin şevere hûn here bî. Navê te bi xêr? Navê min Amed. Serçava Amed. Amed jî û hevalê me Qemercî jî Ameda rengîn hatiye. Halê te çi ye? Xweş e, ne xweş e? Baş e. Ne weye? Lehîsî gohe xweş e? E. Ê de xwe baş e. Em ê hev rin hû biçî lehîsî ko em ê xwe vêca hevalê Qemerciyê me ko lingê min şikest, sirê min şikest. Baş e bername bero xilas bîne tiştê çê bijî hûn ê yek dî peyda bikî pey bîne. Navê te çi ye? Riya. Çi ye? Riya. Wey Riya, maşallah ji Xwedê re. Riya, tu li me bînî, tu li me bî xewniyê rojê. Me tu gundê Orûşê bi evê tehtê û bi evî agirê hedîtî. Halê te, keyfa te çawa ne? Tu baş înşallah? Baş e. Hin ku dikene. Tu sax bî, em spasiya te dikî Riya, tu ser çava hatî. Te îro çi kir? Tu îro saet heftê heştê ji xew re bî te çi kir? Ez çûme defa welêt xwe ê me oyun kir. Hewe çi lehîst û lehîst? Me kartop lehîst. Kartop û ê hewe li hevdu do pî berfê on te pêtil wa do on wa pêtil te do. Min pêtil wa dan. Ne tu jî hatî riya wela tu ser çav bihatî bawer bike hatina te tu ho hatî min zanî tu jî hatî riya tu ser çav bihatî. Hevalên te çend gund hene? Çend hevalên te hene? Navê wan çi in? Tu navê wan ji me re bijî. Ê Ebrar, ê Edanur, min gelek hevalê te in. Ku navê yên tê bîra te ka bîje? Ê Nefşîn, ê Noyt bîro. Te te got gelê hene te navê sisêya got. Ma yên dî nayên bîra te qey? Na. Yên mektebê nayên bîra te? Nayên bîra te. Te ji bîr kir. Te jî wey navê te dewlemend bî xewniyê rojê, ne bî xewniyê şêvê. Navê te bixêr? Kawa. Kawa ser çava tu bî mêvanê me. Bawer bike dengbîj û hunermend ez hijî bikî Kawa ye. Tu ser çava xêr û silamet bî mêvanê me. Eyvallah. Tu çi dikî, tu çi karî dikî, tu be berxweyî vê dê. Eyvallah. Çend mehê te hene? Heft. Çend berxê te hene? Teke ve ye. Ev tune ye. Doyê Rebbenê Xwedê bereketê bide, Xwedê Teala 7000 dî bixe nasîbê te kawa. Înşallah. Xwedê şa. Nexwe niha ev qedr e jî one. He. Çunke ew tune heye. He tune heye. Temaşevanê hêja birayê me kawa ev berxê he tune heye. Înşallah bibe 7000 dî deqine hevalên min jî çêbixulî. Te navê te navê li berxê xwe kiriye, navê vî berxê çi ye? Wallah nav min hêj nedêne ase. No. Em navê vêxî çi? Mesela ev çi tuxmê? Hûn çi hez ken? Hûn çi hez ken? Mesela ev çol e, hemdonî ye, tebeş e, ev çi ye mesela? Tebeş e. Tebeş e ne waya? Demek ez pîr bîme lê têm bîra me wane. Erê wallah. Wallah berxê te jî spehî ye. Ez ji xwe ez ez hiş pazot dike, ez hiş heywana dike. Bêje berxê te jî gelê taze ye. Gelê taze. Tu qedrê digirî ne waya? Erê wallah. Tu çi didigê? Cihî denê, kay denê. Ko nîsko ye, yo moşko ye, yo fasulye ye, yo spî ye, yo çi ye? Ya ûnc ye. Ya ûnc e. Ji xwe ya ûncê û helizê bi xwe yê hor bibe. Erê wallah. Ne waya? E. Lê keyfo jî ji te re tê ge ha. E. Fetke te zane tu qedê wê digirî. Erê wallah. Nexwe gundê Orûş o. Ev berx tenê vê de heye. Em ê bijî gund dige û kulin dige. E. Ne waya? Erê wallah. Lê zemanê berê vê de gel pas hebîn bawer ke. Ne waya? E. Navê te çi bî? Sînem. Wey Sînem tu ser her du çavê dengê botan hatî. Holê te, keyfa te çi ye? Wala baş e xal. Xalê te çi ye? Wellahî tu sax bî. Me 1500 hêvî ji Kawa kir heta hat rûnişt. Ya. Maşallah tu diyek hatî rûniştî. Kawa tu ser çavê min biçî. Ew mineta te û hatina te û heta Sînem tu rûnê. Kawa tu ser çavê Sînem ne me ewilê tu dîtibiya ma me ev xwe hêvî û rica ji Kawa bikira. Hezar hêvî me jî kir heta hat bêde. Ya. Tu çi mektebê tu na çî? Ez çim. Tu çî? Tu qer berxê xwe hejî dikî ne waya? E. Em vî berxê bibî ji xwe ron berxê no sekine jî. Hor biya wala hindî kova ced ece hor biya Xwedê Teala silametiyê bidike bifirre babo. Tu jî cedidî berxê xwe. E. Ne waya? Şivanî tu hejî dikî tu biçî ber berxwe an tu hejî nakî? Hejî nakî. Ne waya Xwedê tu qenşî ez biçî va tehtil erda ve hişk û holoyê be cihane dibijî xweş e lê bi Xwedê nexweş e ne waya? E. Tu hej çi dikî? Ez hej mektebê dikim. Înşellah serketin ji te re.